Şehewat rêgirin wana ke însan tewba biket. Şehewat ew tişt însan hejê dike, ji mirovê ji Xwedê dîr têxî. Subhanallah hindek însan hey bûyî nezara heram ebed neşî terik ket. Cigarê neşî terik ket. Berê xwe dame eflamên heram yê gune neşî terik ket. Çûna dewata û têkeliya neşî terik ket. Eleqatê heram gel jin ku kiça neşî. Yani hindek tişt hey û şehewatê welê kirî neşî tenazilê jê biket. Vêca ebeden hindî tu bêjî nesihet key dibêjî ez neşêm. Ê xwe biwestîne, dua bike, ha were îbadetê Xwedê durist bê harîkarî te biket. Ne. Xelekî ser zemanê Pêxemberî aleyhî selam demê tatin de musulman bin, hindek mirov dihanên di rêkê de. Eger zanî ba kave heş kij gunehê diket, da bêjtê Muhammed wê gunehê heram diket, bo de tewbe nekin. Eger însanekî araq vexwarba, da hindek hêne di rêkê de dibêjin ya filan kebzana hindikê Muhammed e araqê heram diket. Çünkü eva zanya ve gere heş araqê biket. Eger Muhammed araqê heram ket aleyhi selam, zanya tewbe naket. Bel xwe şehwata ha dabî te rêgir gere cira tewbe nedikir. Eger êkê qumar kirba, bu numuna da biştê falan kes hişyar be ne musulman bîbû, çünkü Muhammed qumarê heram diket. Yani şehwata wel insan insana dikir, neşin şehwatê xwe bihêlin bin musulman bibin wê gunehê terk kin. Vêca ger însan bû ebdî şehwata û dîf melezat nefsa xwe kef, dîf şehwata kef, subhanallah gelek cara demîn te heramî de vêca dê niqûbît gunehê de durustayî neşî derkevî heta derkevît gelek cara dê gelek westît heta xwe ji vê şehwetanê xilas ket. İnsan lazim e ha nefsa xwe îbadetî ve girê det, taetî ve girê det, nefsa xwe welê neket bibîte haşa yê Xwedayê wî vêca emrî biketin her tiştekê ew bivêt.